Belê, spêdewa baş. Diyar e şeva derbasbûyî heta evroke pêleka baranbarînê sinorê qeza Amêdiyê vegirtiye. Helbete ev pêla baranbarînê şeva derbasbûyî dest pê kiriye ku hêdî hêdî ev pêle zêdetir bûye. Yanî demê spêdê ev pêla baranê zêdetir vegirtiye sinorê qeza Amêdiyê. Em şên bêjîn ji ber ku devera Amêdiyê devereka çiyayî ye zortirîn rêja baranbarînê li vê deverê bariye. Li hin cihan 16 milîm barîne, hin cihan 18 milîm, Hindek cihan jî bûye 20 milîm. Digel vê pêla baranbarînê keş û hewa gelek sar bûye, pilên germatiyê gelek daketîne. Bêguman hatina vê pêla baranê cotyar dilxweş kirîne, xelk dilxweş kirîne ji ber ku çendîn sal em şên bêjîn wekû pêtivî baran û befr li vê deverê nebarîne, her çende devereka çiyayî ye ku gelek ji egerê kêmiya befr û baranan gelek kaniyên avê hişik bûyne, gerek rîbar hişik bûyne, karîgerî li ser kertê çandinê kiriye, kertê geştûguzarî kiriye, jê derên ava vexwarinê hatiye kirin. Ji ber hindê hatina vê pêla baranbarînê bêguman bûye cihê dilxweşiya xelkekê, bi taybetî cotyarên devera Amêdiyê. Digel vê çendê jî yanî dîmenekê gelekê ciwan daye vê deverê ku eger bo hewa diyar bikeyn. Ku her ji şeva derbas bû heta niha di gel hindê ku em şên bêjîn keşekê payîzî jî yanî daye vê deverê, ev devere deverek çiyayî ye, dar û dirextên zor hene. Di gel hindê jî di gel hatina baranê gelek mij jî peyda bûye, mewdayê bînînê gelek kêm bûye. Ji ber hindê polîsên hatinûçûnê ji dihî were li ser hêlin, li ser cadeyên giştî ne huşdariyê dene şofêran ku lezatiyê di hatinûçûnê de nekin. Ji ber ku gelek mij peyda bûye bi taybetî dema ku didihêye senterê qeza Amêdiyê ji ber ku qeza Amêdiyê 1400 mitra ser astê deryayî ya bilind de zêdetir mij digirîtin. Ev devere ev demek diyar kirî devereka çiya ye. Taybetî navbera Şêladizê û Dêrelûk û Amêdiyê û Sersink û Qedişê heta digehiye Siyaretîka bo parêzgeha Duhokê. Berdewam şof polîsên hatinûçûnê huşdariyê dene şofêra lezê hatinûçûnê de nekin ji ber ku gelek mewdayê bînînê gelekî kêm e yani çend mitreka reng li ber sîngê xwe nebînîn lewra daxwaza wan ew e ku hatinûçûnê lezê tê de nekin da ku rîdanên hatinûçûnê kêm bibe. Li qeza Amediyê em şên bêjin yanî şeva derbazû pêla baran barînê barî ye. Dîv pêşbîniyên keşnasiyê renge ev pêle heta sibehî ya berdewam bît. Bêguman yanî layenên peywendî em şên bêjin wekû şarewanî ev layenê bergiriya şaristanî di amadebaşiyê de ne. Eger hîç haletek peyda bibî ji bo hindê bişên yanî kontrolê ser bikin. Ji ber ku gelek cara li vê qezayê ji ber ku dever çiyayî ye gelek çiya hene em Ser rêyên serekî gelek cara kevir hatîne xare bûyne, astengên hatinûçûnê peyda bûyne. Yanê bûye asteng ji ber hindê şarewanî û bergirî şaristanî amade başiyê de ne. Belê.